Rêxerê Ofîsa Derve û Dîplomasiya Eniya Aştî û Azadiyê Hewaz Egîd ji bajarê Lubekê Almanya mêvanê min e. Silav bo te kekê Hewaz. Kekê Hewaz dîse yanî pêngavek gelek girîng dîse Kurd wekî pêkhate. Pêkhateyên din jî têde beşdariyê nakin. Yanî ev hikûmet dê çawa nûnerîtiya Sûriye bike kekê Hewaz? Dubare silav û rêz kekê Cemal. Bêguman ev hikûmet berdewam e bi yek rengî, bi yek alî, bi karê xwe destpêka wekî dibêjê wek desthilatekî defakto îro li Şamê rûniştiye berdewam e bi wî karî de mixabin. Ev kar berdewamiya vî karî çareserkirina pirsgirêka Sûrî a giştî bi xwe re nayne. Em dizanin yenî 14 sala şoreşa Sûrî dest pê kir yek sedemê wê sereke yek rengî desthilatek yek rengek siyasî bû ne tenê bêje bi rengekî em bêjin taifî bû yan dînî bû yan netewî bû lê bi hinek şiaratên bi rastî ji xwe re danîn desthilata kevin a Sûrî çê aliyê netewî de yenî xwest xwe pê biparêzê lê bi rengekî ji renga meselê tewaifa meselê xelkê dî xelkekî wek xwe bi yek rengî çawanê desthilata serokkomar biparêzê çawa serokkomar biparêzê çawa welatekî wek serokkomar bixwazê bi wî rengî bê hinek xelk tenê li dora wî bê mixabin berdewamiya Sûriya a piştî desthilata Be'es heta îro mixabin hê ew hişmendî berdewam e hîviyê me hebû û tevlî têkiliyê me û danûstandinê me hinek kesên nêzîkî wî re me xwest bi rastî û hîn em berdewam in wa têkilî û danûstandina re armancê sereke ê şoreşa Sûrî ser rabû armancê sereke ê miletê Sûrî daxwaz kirin vê ew pêk werê hek tu werê desthilatekî yan hikûmetekî veguhêz Di kar bînê ew hikûmeta veguhêz hinek şert û mercê wê hene heta bê kar anîn. Mixabin du şertên esasî ê ka pêkanîna hikûmeta veguhêz hatin lêxistin. Yek jê kongrê navêna du kevana de wextê nav lê kirin Kongrê Niştîmanî ê Sûrî hûn dizanin çi rengî bûn yanî beşên siyasî hêzên siyasî ê cuda cuda nehatin vexwendin nûnerên netewa çi partiyê bi xwe partiyên siyasî yê nûnertiya wê dike çi hêzên civakî mixabin nehatin vexwendin hinek vexwendinên kesayetî hebû. A dî jê derbas bû ço komîtek ragihandina elan distûrî ew komîte jî bi yek rengî bû. Elan distûrî xwe bi rastî baweriya min de tiştekî gelkî xirab bû. Ji ber ev hikûmeta niha îro werê ser bingeha wê îlana distûrî gereke karê xwe bike. Ew îlana distûrî xwe gelkî xirab e. Jê derbas bû hikûmetek tê çêkirin ew hikûmet jî bê şêwirmendî, bê têkilî ne partiyên siyasî ê Sûrî ê hene ne partiyên Kurdî û ne netew û olên li hundirê civaka Sûrî bi giştî de têkilî pêr hatine kirin. Ji ber wê yekê Gelek zehmetî wê li pêşiya wê hebe. Berê Sûriya nadê qonaxekî aramî tê de peyda bibe wek xelkê Sûriya gelek zehmetî dikişandin xwestin heta ji wê arama alo ji wê ji wê derfeta alozî a tê re derbas bûyî çend sala bigên derfetekî aram ji ware werê mixabin berdewamiya wê hişmendiyê wê ti cara nekeve ne berjewendiyê Sûriya bi giştî de û ne taybet berjewendiyê me wek miletê Kurd bêguman tê de nîne. Ji ber berjewendiyê me ku dê de çareser bê, çareser bê bi distûrê, bi ragihandina distûrê de. Mixabin heta li aliyê xwe yê yasayî de jî hinek. Kekê Hewaz niha destpêkê de gava ku Ehmed Şerh hat. Yanî daxuyaniyên wisa didan, em dê hemî pêkhate dê beşdar bin, ez ji te re bêjim wê pêwendiya me pêkhate re Sûriyek dê Sûriyekî pir rengî bê, fereh be. Lê kiryarên ku dikin qet bi wan gotinên destpêkî re yanî tu peywendiya wan nîne. Gelo dixwazê Ehmed Şer û derdora wî em bêjin derdora wî ê ku hevalê wî kevin ji Heyet Tehrîr Şam in weke rejîma berê ya Sûriye berdewam bikin? Bi gumana min de hên ew ew berdewamiye yanî berdewamiye ji wî karî re. Hek dêna xwe bidê yanî ji destpêka ji heştê. Heyva 12 heta îro karê tê kirin mixabin hemî bûyî alî de çêb. Aliyê yek rengî çêb. Kesayetî ne dixwazê tevlî xwe bike. Yanî niha wek agahiyê rexme heyî kesayetî ni Kurd wê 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 li nav vê hikûmeta werê ragihandin. Lê ew kesayetiya Kurd ji berê rejîmê jî kesekî bi navê Kurd vexwend û û elesas wek Kurd e, wek Kurdekî hat xwe da naskirin. Lê pirsa Kurd û pirsa netewî a Kurd mixabin ne pê re bû. Ji ber wê yekê nikarê nûnertiya pirsa Kurd bike. Ê nûnertiya pirsa Kurd bike partiyên siyasî ê Kurdî hene, ê daxwazên siyasî ê Kurd hene, mafên netewî ê Kurd hene. Hek ew çareser bibe li wî wextî de gelê Kurd dikarê nûnerê xwe destnîşan bike, dikarê nûnerê xwe rêke li hemî destgeha. Ji ber wê yekê yek ji tiştên herî xirab ez werim yekî bes Ez ez nikarim navê kurdîtiyê ji kesayetîkî kurd bibe, ew kurd e bêguman. Lê gelo xema kurd pêr e, gelo pirsa kurd pêr e, gelo pirsa kurd hatiye çareserkirin? Pirsgirêka me ne bi hebûna wezîrekî yan du wezîra yan şirîkatiya me bi civakî de. Ne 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 bi wî rengî ye, ne bi civatê ye. Çareserkirina pirsa me bi hacetî bi rastî masak xelkê Sûrî tevayî îtîrafek bi fermî bi mafê Kurd werê kirin gor yasayên navdewletî hek ew nebê bêguman wê pirsgirêk berdewam bin. Ev li alî Kekê Hewaz, Kekê Hewaz nuha bêguman Sûriye ji proseyê gelek hestiyar ve derbas dibe, guman jê re nîne. Nuha piştgiriya ji bo taybetî mafê Kurdan hem di asta herêmî de, hem di asta navdewletî de, hem di asta welatên herî zilhêz de, Amerîka, Yekîtiya Ewropa, ez ji te re bêjim gelek welatên herêmê jî pirsa Kurd wekî pirsek sereke di Sûrî de tê girtina dest. Ger Kurd fokusa xwe bidine ser xwe û wekî yek şand û awayekî yekrêz bin, gelo fişarên wî li ser Ehmed Şerh jî, li ser Şamê jî, li ser vê proseyê jî çawa dibe? Kerem ke dîtina te bigirim. Bêguman 100% kekê Cemal. Ew gotin jê re nabe. Kurd bi yek şandî, yek nerîna siyasî dikarê fişarekî bike, ne tenê dikarê fişarekî bike, dikarê hevpeymanên Sûrî karê xelkekî dî Sûrî li dora xwe kom bike û dikarê siba ew bê a a kar û xebatê bike, mumkin e ew bê ya siba wekî dibêje bi rengekî dîmoqrasî bi hilbijartinê de ew û nerîna siyasî yan partiyên siyasî Kurdî bi şirîkatiya xelkekî dî Sûrî re bi Erebê wê re bi Siryanê wê re bi Tirkmanê wê re bi Elewiya re, bi Durziya re bikarê wek desthilatekî siyasî bê li Sûriya pêşerojê de wextê bikarê wan nekokiyên nav xwe de çareser bike. Lê çîroka me, pirsgirêka me li cîkî bêguman ya îro em guftugoyê li ser dikin, gelo em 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 feredîkî danin partiyê siyasî kurdî nîn û û netewa didwê li hundirê Sûrî de kurd e. Kîjan kesayetî bê gelo maqûl e çareserkirina pirsa vê vê vî netewî vî miletî nebînê wek beşek Sûriye. Hek ev netew pirsa wê çareser nebê rehetî û aramî li Sûrî de peyda nabê ne mumkin e peyda bibê. Ji ber wê berdewamiya nearamiyê bê li hundirê hundirê Sûriye de. Ji ber wê yekê ev desthilata bi yek rengî difikirê tinê çawa desthilata xwe zêde bikê yanî Bi rastî tiştekî mirov matmayî jê dimînê, yenî dest wexta veguhêz pênc sala wext diyê de. Pênc sal bi rastî ne mumkin e li hundirê Sûriye de tu desthilat tinê tu bingehek danê tu çawa desthilata xwe xurt bikê ne tu pirsgirêkê li hundirê Sûrî de xurt bikê vî mejiyê îro tu nêzîk bibê. Ji ber wê yekê Pêwîstî tê Kurd nerîna xwe yî çareserkirina pirsgirêkên nav xwe de, her wiha lezbûna têkiliyê xwe beşên dî û xelkê dî ê Sûrî de ji ber bikarê fişarê çêkê, ji ber wek çawa pirsa Kurd bi hacetî çareserkirinê ne, di tiştê baweriyê min de bi hevdu ve girêdayî ne kekê Cemal. Çareserkirina pirsa Sûrî a giştî Girêda çareserkirina pirsa Kurdî. Bê bê her duka ne mumkin e yek çêbê. Ji ber wê yekê em bi hacetin miletê Sûrî re hêzekî xwedî rol çêkin dijî va kiryarê çewt bisekinin. Gelek spas bo te kekê Hewaz Egîd ji Lûbekê li gel me bû. Spas.